Merhaba, biner neja espanyollar dengi Amerika Arif Aslan jibajar wane peşberi weme ve kundi beynin qada nevroza wane nehat jibuye be hezaran kes bi cilu bengel khoyl rengin nevroza iro piroz diken em ji dinava qade da geryan û rûnişvanên bajarê wane pirsin Nevroza îsal ji bo wa çi wataya me ji wan pirsin em nehe godariya van röportajan bikin. Tevlebûna îro bi rastî jî merv dikare bêje sedî heftêk ciwan e. Gelek coşekî mezin e, tevlebûn jî zef e. Nevroza gelê Kurd tu Kurdistan pîroz be, bijî Nevroz, bijî azadî. Barışê dixwazin, xaşiyê dixwazin vî erkî dîktatörî jî de devir bikin, tamam e. Bona millet vekiliye xwe Kurda heqqas insana ew seçmiş kirin. Niho têxine bin desta. Em ji bona wan hatine vê qadê. Em ji bona barişê, bona serkeftinê em hatine vê qadê. Herkes pîroz be. Her bizi. Nevroz pîroz be. Bu seroka bu getiye havsa zindana ye seri çi pîroz be mübarek be. Em dixwazin besa bila bandorê se merakê vê dagir keye xwase merakin. Êdî besa heta kî derî? Em dibêjin bira ev tercîhtar rabe êdî besa eğer biratîke bi rûmetî be bi sed salan me xapandin got em birane heta nivê rojê îro me xapandin anîne vê astengê da Hevseroka giştiya Partiya Herêmên Demokratîk DBP Saliha Aydeniz li ser giringiya Nevroza îsal wiha got. Aslında peyam pir vekili tê dayın. Yani hem beri tecrüt hem beri uyara serfirez öcalan tê meşandın. Hem beri kırkırını ucar. Hem beri irada gelê Kurd tiştê tê qebûmandin. Gelê Kurd, gelê demokrasî xwaz, gelê Kurdistaniyan qebûl nakin. Ji bo navê îro qada Nevrozê tije kirin. Aydeniz her wiha li ser desteserkirina Parlamenterê Partiya Demokratîkan Gelan yê HDP Ömer Faruk Gergerlioğlu û hewildanên girtina HDP wiha nirxand. Evet dixwazin binê gelê Kurd bin dest bihêlin îradê gelê Kurd tune hesebin bira îro qada Amedê qada Wanê qada Kurdistaniya tevahî binêrin û gora wê tevbigerin. Bernamaya Nevrozê bi stranên hunermend Xecê, Azad Bedran, Vardiya û Koma Awaz berdevam kir. Desturengin gredane bizim cinayade Beremen dane zindane Jiboy Kurdistan Arif Aslan, Denge Amerika, Van.